Eve dîwarê mezintirîn parka giştî ye ku biryar bû bihête diristkirin. Belê bi tenê her dîware û çi serûberê parka lê diyar nîne. Nahiya tenahiyê ku zêdetirî 80,000 kesan tê de diakincîne, hêjta dibe parkên bêhnvedanê ne. Ew parkên biçîkên heyîn jî hemî xirab bûyne û yariyên zaroyan jî jê ji kar ketîne. Xelkê vê nahiyê bi taybetî kesanên dan emir, gazindan ji nebûna cihên taybet, bi taybetî jî parkan dikin ku her çi nebîtin rojane bo çend demjimêran wan jî bêhna xwe lê vedaba. Mama walla em mihtacî parkî ne, cihekî biçîn bi xwe îstirahetê bikeyne em pîremê lêre. Nihê ev ev kartonê bi xwe danîne ser van resîfa pîremê. Çin lêtirî nexwarê û sohbetê dikin. Em spasiya hikûmetê dikeyne ke bo me parkekî çêke. Gelek baş e yani tiştekî wisa hebe gelek baş e û yê teyn jî yê teyn jî xwedê hanike cihê mesela me pişta vê cameyê parka hey cihê wê hey yani hazir e xerîte de jî park e bes çê nakin. Beşek ji cihên bo parkan hatine terxankirin ji layê xwedanên xaniyên beramber ve bi xwe bi kar înayne û kirîne baxçeyên taybet. Rêveberê nahiyê jî dibêjîtin Kar dihête kirin ku parkeka mezin bihête dirist kirin. Me karê serkî digel bajêrvaniyê ku erdê hatiye terxankirin bo parkekê giştî, belkû hatiye siyackirin jî em ê li ser xetot plana me de ye ku em budceyek bihête terxankirin û em me hizreka baş a têda kirî ku baxçeyek rast e li tenahî bête diristkirin. Nahiya Tenahiyê dikevîte rojavayê parêzgeha Dihokê. Nêzîkî salekê ye bûye nahiye, lê li gor gotina xelkê vê deverê gelek kêmûkasî li wê nahiyê hene, bi mîna parkên bêhnvedanê. Peyman Berwarî Var Media, Nahiya Tenahiyê. Di mahîk axiftin ya varê ye.